Encûmena Nîştimanî Kurd li Sûriyê daxuyaniyek bi bûneya salvegera serhildana 12 Adarê belav kir, serhildana ku wijdan û îradeya Kurdan li dijî zilm û zordariya rejîmê bû. Yarîgeha Qamişlo bû çirûska serhildanê û redkirina zilm û zora rejîmê. Gelê Kurd ji Dêrikê heta Efrînê û Helebê û Şamê rabûn ku tê de gelek şehîd û birîndar ketin. Tevî ku rejîma Sûrî dixwast îradeya gelê me bişkîne, bi taybet piştî ku rejîma dîktator li Iraqê hate rûxandin û destkeftên ku bi dest gelê Kurd ketin. Lê serhildana 12 Adarê tiştê ku rejîmê plan kiribû têk bir û tirsa dilê gelê Kurd e şikand û bû destpêka şoreşa Sûriyê ya rastî ya ku sala 2011 de derket. Di daxuyaniya ENKSê de hat ku îsal salvegera roja şehîdên Kurdên Rojavayê Kurdistanê di rojne de tê ku rewşa Sûrî bi giştî aloz e, bi taybet rewşa Rojavayê Kurdistanê. Lê Encûmena Nîştimanî Kurd wê hilgirê projeyên netewî û nîştimanî yên girêdayî bi pirsa Sûrî de û danûstandin bi şoreş û opozîsyona demokratî Sûrî li gorî nêrîneke siyasî ya ku mafên hemî pêkhateyan gerentî dike. Û ev hemî wê li gorî veguhestina siyasî pêk bê û li gorî biryara Netewên Yekbûyî yên taybet bi Sûriyê. Serbar kir ku Encûmena Nîştimanî Kurd wê berdewam bê di berevanî de di ber doza gelê Kurd bi hemî şêweyên aştiyane û diplomasî ta ku mafên gelê Kurd di distûra Sûriyê ya pêşerojê de tesbît bike. Û di dema ku dever di rewşeke aloz û zehmet re derbas dibe, lê tenha binpêkirinên grûpên çekdar bi piştevaniya Tirkiyê li bajarê Efrînê û Girê Spiyê û Serê Kaniyê berdewam e û siyaseteke plankirî ji bo guhertina demografî li deverê di bin kontrola wan de û hemî astengiyan li pêş xelkê dirist dikin ji bo xelk venegere ser mal û milkên xwe. Herwiha Rêveberiya Partiya Demokratîk PYDê di rêya ewlehiya xwe re siyaseta bêdengkirin, tirsandin, birçîbûn û revandina bi derheqê gelê me de bikar tîne da ku dengê cawaz ji dengê wan re nemîne û bû yek ji sedemên ku gelê me penaber bibin û li cihekî ewleh û debara jiyana xwe lê bibe bi cih bibin. Ev kiryar û binpêkirinên ku li Kurdistana Sûrî pêk tînin, îradeya gelê me ji bo şopandina tekoşîna xwe ji bo destxistina mafên xwe yên rewa têk nade. Encûmena Nîştimanî Kurd li Sûriyê daxwaz ji civaka navdewletî kir ku bi berpirsiyaretiya xwe li hember krîza Sûrî rabin û bi lez biryarên Netewên Yekbûyî yên taybet bi Sûriyê weke biryara 2254 cîbicî bike. ENKSê di daxuyaniya xwe de tekez kir ku ew e li ser helwesta xwe ya yekbûna helwesta Kurdî bimîne û dibe ku rêkeftineke giştî ji bo berjewendiya gelê me ji bo jiyaneke azad û aram hebe. Tevî ku rêveberiya PYD bi hemî şêweyên binpêkirina radibe û hemî danûstandinan jî têk dide. Lê dilsoziya me bi şehîdên serhildana 12 Adarê re ta bi destxistina mafên gelê Kurd li Sûriyê û di riya karê ENKSê di nava opsesyonê de ji bo bidawîanîna rejîma dîktator û avakirina dewleteke fîderal ku tê de hemî mafên Sûrî misoker bike û di nav de mafên gelê Kurd jî.